Dema we xweş be guhdarên delal bi xelekeke nû ji bernameya Çi Heye ez Şêra Osê li gel we me. Beriya demekê Komîteya Abûriya Jinan dikaneke bi navê Star ji bo firotina kel û pelên malan li bajarê Qamişloyê vekir. Di dikanê de tevahî pêdiviyên malan ji mas amûrên xwaringehê têne firotin. Dikana Star li taxa Xerbî ya bajarê Qamişloyê. Têkildarî armanca wan ji vê projeyê birêz Armanc Ehmed Rêverberiya Abûriya Xweser ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê wiha axivî. Yanî cara yekemîn wekî vê proja mobîlyat li cem me hatiye çêkirin. Li ser asta cîhanê giştî ez jî ez dibêjim qey hatiye çêkirin wek jin karê mobîlya bikin, wek werşe vekin, cêmare dawê vekin, jin têr kar bikin. Yanî ev cara yekemîn hatiye çêkirin. Yanî bi rastî em li hev rûniştin wek komîta aborî cara yekemîn pêşniyar hatin kirin. Me jî xwest em vê projeyê pêk bînin. Li gor wêna jî ev pêşniyarana jî pêk hatin. Me wek werşe yanî teqrîba sê meh çar meha me têd kar kir heya hêdî hêdî me ser rast kir. Li gor wêna ew kesê têd kar dikin yanî em rastî bêjin ne ew kesê jin têd kar dikin dirûtinayê wana jin in. Lê li kêlek wêna hevalê zilam tevî çêdikin. Çar kes li wê dekê kar dikin. Tiştê ku li wê dekê tê çêkirin wek em bêjin teqmê kenebayê him xurfnomin him derîne him mektebin him tawlene him kursînin him cihê xwaringehê yanî bêjin Tawle û kursiyê wê wanan in. Wîna jî me got xwest em wek meredê vekin. Him li vê dikê him li Tirbespiyê jî me pêşniyar kirê meredekê vekin. Li vê dikê merede a Star Mobîlya Star me vekiriye. Ew jî jinek li ber disekine û li wê dekê tê firotin. Es'arê wêna jî wek em bêjin hesebê tedî sûk çawa ye kêmî sûkê jî lê tê firotin. Hedefa me ji vêna em sûkê bişkînin ewqasî em biha nefiroşin. Ji bo firotina wê wana jî yanî iqbal li ser lê heye. Yanî ev heyî demek me vekiriye. Yanî ev çend teqm em ê keneba tê firotin li kêlek wêna him ê xwaringehê tê firotin li kêlek wêna xorfitnom hatin firotin yanî gelek iqbal li ser lê heye him wek em bêjin ev werşa me cê xesta cê Metbexê wan çêdike wek bêjin û dexlê wan li xista çêdikin him li kêlek wêna jî ji saziyê me jê re çêdikin him ji miletê sivîl jê re çêdike him sera wê kêmî sûkê ye him karê wê jî yanî gelkî baş e. Ez bêjim serê wêna mihedet serê wana bêjim ez li gor wêna ez nikarim serê wêna heseb her yek modêla wê her yek Qumaşê wê tedê ana li gor li cem me û li cem sûkê yanî qumaşê me ez bi qey li sûkê jî gişî jî tune ye. Li gor wê na tedî me got em me pêşniyar kiriye em li aliyê Tirbesipiyê jî vekin li wê dekê jî wek jinek wê li ser lê bisekine. Li wê dekê ya ma di vê demê de haziriya wê ana tê kirin li wir jî wê bê vekirin. Bi vekirina wan ji vê projeyê dixwazin ku alîkariya şêniyan bikin û kel û pelan bi buhayên guncaw bifiroşin. Dikan di mehekê de hate amadekirin û rojane ji saet heştê sibehê heta didiyan piştî nîvro vekiriye. Guhdarê dengê Von FM, em vî awayî jî digihêjin dawiya xeleka îro ji bernameya Çi Heye. Li hêviya me bin heya xelekeke din. Silavê me û silavê grûpa kar ji bo we. Bi xatirê we.